Şevbaş temaşevanên hêja, bi bernameyeke taybet li stûdyoya Anhayê em li pêşberî we ne. Belê doh di saetên êvarî de dewleta Tirk a dagirker li Kobanê mala hemwelatiyek bi rêya bi riya sîhayan bombebaran kir di encamê de şehîd û birîndar çêbûn. Beriya demekê heman êrîş li Zirganê jî pêk hatibû di encama êrîşên dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wê ve çar şehîd hebûn 14 jî birîndar çêbûbûn her wiha sê leşkerên hikûmeta Şamê jî birîndar bûbûn. Li dijî van êrîşên dewleta Tirk daxuyanî ji aliyê Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê, Tevdem, Hêzên Ewlekariya Hûndirîn ve hatin dayîn. Di daxuyaniya de bal hat kişandin ku dewleta Tirk stratejî û stratejî û taktîkên nû li hemberî herêmê didê şoxulandin. Her wiha banga seferberî hatibû kirin li dijî van êrîşan. Berê li keleka van êrîşa ambargoyek li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê heye. Dêriyê Welîd, Pêşxabûr ji aliyê hikûmeta Şamê û Başûrê Kurdistanê hikûmeta Başûrê Kurdistanê PDK ve hate girtin. Hewldanên fetisandina herêmê hîn berdewam dike. Her wiha civîna Astana ya hevdemîn pêk hat. Di pêvajoya civîna Astana de Zirgan hat hedefgirtin, piştî civîna Astana jî Kobanê hat hedefgirtin. Ev taktîk û stratejiyên nû yê ku li dijî herêmê tên meşandin çi ne? Êrîşên lokal re, êrîşên wiha xwecihî re çi hedef dikin? Ez ê van pirsê xwe ji endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Salih Muslim re bipirsim. Serî de hûn bi xêr hatin bernameya me. Nav xêrê de bin silav û rêz ji bo we, ji bo guhdarvanên we, temaşevanên we. Gelek spas dikim. Belê rastî me dixwest derbarê salekê de nirxandin ji we bigirin. Ev bernama xwe me dixwest ser wê esasê çê bikin lê êrişên dewleta Tirk dîsa pêk hatin li Kobanê mala hemwelatiyan hedef girtin. Ev ne cara yekê ye. Ez dixwazim destpêkê vê êrişê dest pê bikim. Hûn derbarê vê êrişê de çi dixwazin bêjin, helwestê we çi ye? Bele, êrişa waya jî yanî xelekeke dîn e ji hovîtê faşîzmê Tirkan tiştê ku dimeşînin li ser Rojavayê Kurdistanê. Bêguman tiştekî bi rastî me dêşîne yanî însanê me sivîl ji xwe Di însanê me di cî de şehîd ketin û pênc-şeşek jî birîndar bûn. Goreyê agahiyê ku vê sibê jî me girtî yekî din jî şehîd bûye. Yanî va kesê ku hatine armanckirin yanî hatine hedefgirtin kesin Di yanî ne xwedî male ne jî heta ne yanî însan ne li wê dere ne di hindir hewşê de ji xwe re wek bînê kom bûne agir vê xistine. Yanî û sivîl in gişkî jî sivîl in yanî hetanî nizan belkî hinek dibên ciwan in çi ne ku ciwan bin jî kesekî çekdar di nêv de tune kesî leşkerî di nêv de tune yanî ji bo çi Bi vê hovîtiyê, bi vê ewê armanc digire ve anca wehşiyetê Tirkiyê kanibe îspat bike, wehşiyetê faşîzmê Tirkiyê. Lê tiştê balkêşî ku merî kane hîn bîtir balê bikişîne, yanî va jî wek umetî xelekek e ji zincîrê ê hovîtiyê Tirkan e, lê di demeke balkêş de te, yanî di demekê de te ku merî Difikire konsepteke bi tevayî heye. Yanî va êrîşên hana ku li wê derê çêbûyî ê Kobanê ji xwe berê jî çê dem demê çêdibûn. Êrîş li li Hilêlê jî çêbûn, li Qamişlo jî însanê 80 mal û du neviyên wî ji xwe re kiribûne armanc. Yanî di hemder vê hovîtiyê de ama çira vê demê vaye pêk tên yani va zêdebûnê ku bûyî û tiştê ha li zirganê bûyî û dorpêçkirinê hana ku ji alî rejîmê Sûriyê de bûyî li hêlê Tebqê ve derane derî xwe gişkî girtin û ji alîkî de jî ê Sêmal ê Welîd hatine girtin yani vaya gişkî di demekê de tê merî Kane vî hawî binere. Yanî vaya gişkî ji ciyakî de bînê ku kesekî pêçê xwe li ser bibêjin wala ji te va wanê ye û girî jî fayde nake. Yanî em têra xwe giriya li ser xelkê de jî girîna me girî û gazin jî kirine me ew jî kirine. Bi anca tedbîrê vî hawî ku bêne standin bi me bi xwe bêne standin bi gel xwe bi însanê xwe bi rêxistin bikin qasî ku kanibin. Xerabî îhana ku pêşengiyê ji wan re dikin, îhana ku ew ê dikin yanî sîxurê ji wan re dikin, va tiştana ji wan re hedefan didine nîşandan yan jî pê re dibine alîkar di nêv xwe de em bikin, va jî anca bi rêxistinê gel tê kirin. Yanî bi gel têkoşîneke demokratîk li hember va çalakiyan li derve û li hundir bê kirin. Belê. We behsa konsepteke nû li hemberî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê we behs kir we got ku ev planname ji navendeke derdikeve. Vê navendê de rol û mîsyonên hêzên navnetewî çi ne? Başka baya wextê ku em dibêjin yanî ji navendekê derketî ji konseptekê derketî yanî balê xwe pê de vana gişkî di rojên ku esîtana pêk tên de çêdibin û daxuyanî esîtan jî derdikeve tam li dijî ew e yanî esîtana derdikeve ku ji bo çareserî pirsgirêkê Sûriyê daxuyanî wan a dawê de derketî tiştekî ku çareserî ji bo Sûriyê gişkî dibêje tune ne gişkî li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Û va hêzên navneteweyana ku tu dibêjî maşxa kî tê de ye? Rûs tê de ye, Îran tê de ye, Tirkî tê de ye. Yani Rûs Rûsya jî ku li wê dere ye, ji ber rejîmê jî li wê dere ye. Yani vana gişkan li hev dikiriye û gorê wî hewî va konsepta tê meşandine. Yani ew kesên ku li Esîtana rûniştî û yanî belkî ê berpirsiyarê ê netewên yekbûyî lê tune bûn lê hema wekî dîn wana gişkî lê hebûn û heta hinek mîvandar jî hebûn ê ku jê re bûne bi temaşe bikin çûbûn ê wana gişkî jî tê de beşdar in. Konseptê hana ku em dibêjin va ye. Îja li hember esîtana kî ye? Li hember esîtana anca em bi xwe hebin û kesekî li dij derdikeve jî tune ne. Hêzek li vê dere hêzê ana ku navnetewî tu dibêjî ew gişkî zaten em wek me gotî em têra xwe bi ser wan de giriyan kesekî ku tiştekî ji bo me bike tune. Yani rast e bibêjine daxuyanê derxine şermezar bikine işte em pir li ber ketin tiştekî hovîtiyeke lazim e nayê kirin lê hema di pratîkê de bê va tiştana pêşiyê bigirin tiştekî vê zilmê li ser me rakin tune ne. Yanî gişkî di berjewendiyê xwe difikirin, pirsgirêkê xwe dîn hene, meseleyê Ukraynayê, meseleyê dîn e. Gişkî wî ve wî difikirin. Bi riyeke yan jî bi riyeke dîn têkiliyê xwe bi Tirkî re ne yan jî dixwazin ku eyn dijmaneke dixwazin bi Tirkî re bikin ew jî ji bo pirsgirêk ne dîn in ne ji bo me ne. Yanî me nakine meseleyê xwe. We çekê hana ku têne bikaranîn, bo meseleyê dronê hana ê çekdar û ê bê çekdar ê ku keşfê dikin jî. Me bona giştiyan Tirkiyê bi îmkaniyetê xwe bi xwe çêkiriye. Dewletê navnetewî danekê yanî Îngiltere jî dayekê ye, Amerîka jî dayekê ye, Kanada jî dayekê ye, Holanda jî dayekê ye, Danîmark jî dayekê. Bona giştiyan koma cem hev dikirine îro va çekana radibe pê sivîlan dikuje û pê va yanî tawanbariyan dike, va tawanan dike. Ê pekî vaya gişkî ma nikanin pê re bibêjin neke. Yan jî tiştê ku bikin. Berjewendiyê xwe hene. Ji çi ye wela ji te şîrketê taybet in, ne di bin ewê me de ne. Yan jî ji der nedîn ew dikin. Yanî kesekî ku cidî rabe destê xwe ber me de ji li ber me bisekine ji me pê ve tune ne. Divê em vayê xweşik zanibin û gelê me jî xweşik zanibe. Goreyî wê jî tedbîrê xwe bigire. Belê, niha di konseptê ve girêdayî taktîk û stratejiyê wan ên êrîşê jî hatine guhertin. Yani êrîşekî wisa bêjahî yekser wek Serêkanê Girê Spî Efrînê pêk nayînin. Êrîşê lokal yani wisa hemwelatiya hedef dikin wisa êrîşê xwe pêk tînin. Ev hêdî hêdî çi dixwazin bikin? Yani armancê ê dewletê Tirkiyê ji xwe xuya ye. Yanî qasî ku kane va êrîşana bibe ser sivîlan, gel bitirsîne yan jî wextê ku an dibêjin terorîzmê dewletê. Terorîzmê dewletê va ye. Yanî tu bi hêzên dewletê û bi ewê dewletê û bi îmkanê dewletê tu rabî terorîzmê li ser gelekî bimeşînî. Tişta îro dewletê Tirkî terorîzmê dewletê dimeşîne. Çi li hundir dibe, çi li derve dibe, çi li rojava dibe, çi li bakur û rojhilatê Sûriyê dibe. Yanî Terorîzmê dewletê aşkere tê xuyakirin. Yanî tu radibî însanekî 82 salî tevî du neviyên wî dikujî. Pekî vaya çi ye? Yanî vaya dikeve bin çi bendê? Vaya serkeftin e ji bo dewletê Tirkî. Yan jî va kesên çar pênc ciwanê ku gihîştine hevdiyê li Kobanê di hundir hewşeke ji xwe re agir dagirtine, tu rabî ji xwe re bi hedef kî. Bê ne çekdar in ne tiştek in. Belkî guneh guneh xwe belkî ku ji welatê xwe hez dikin. Ma vaya çi ye? Wana ne terorîzm e. Û her wiha yanî armanca xwe vaya valakirinê herêmê, meşandinê tirsê li ser ew e. Yanî bira vaya jî em xweşik zanibin di dîrokê Tirkiyê de, di dîrokê Osmanî de vaya heye. Yanî îro wextê ku radibine Erdogan dibêje ez kê Osmanlî wînim û heta tiştê hane ku Ebdulhemîd jî kirî haxamê cuhan gişkî ban dike li cem qesrê xwe kom dike bi wan re diaxife tam tiştê ku Ebdulhemîd kirî ew jî îro dimeşîne. Osmanlî dixwaze bimeşîne. Ê vana gişkî çi ne? Osmanlî çi dikir? Osmanlî ku diçû welatekî, dikete bajarekî, Seryan ew bajara ji leşkerê xwe ve, ew ê hane ku em dibêjin Yenîçerî. Jê re bera dida digot hûn çi bikin serbest in. Wan jî dikuştin, talan dikirin, dibijtin, dişewitandin. Piştî Seryan anî leşkerê xwe dibirin dikirinekî. Îro va tiştane dîsa dimeşînê. Nefsê wê zihniyetê, nefsê wî tiştê. Yanî va terorîzmê ê dewletê ne rojê îro ji dewletê Tirkiyê de derketiye. Ji dîrokê wan ê Osmanlî de ji 500 sal de te hetanî rê îro. Lê îro ji ber ku ê navnetewî, hêzên navnetewî, ê berfere, ê mezin kesek li hember dernakeve û ranabe hesêb jê napirsê, tam bi kêfî xwe dimeşînê. Û ne li vê derê tane yanî li hintir jî dimeşînê li Başûrê Kurdistanê dimeşînê, Rojava dimeşînê biryarê xwe jî vaye. Heta niha zihniyetê wan a Kurdî baş Kurdê mirî ye. Kurd hetanî ku sax be, bira sîxurê wana be jî vê rokê dorê xwe were vê wana jî tune bike. Bira vê jî xweşik bê zerarkirin, bira her kes jî zanibe. Yanî ku îro Kurdekî baş dikuje, sibe vê dora Kurdê xerab jî were û di dîrokê de jî kirine. Yanî mînakî dîrokê jî gelekî hene. Belê bi hewldanekî teslîmgirtina herêmê ev êrîş pêk tên. We jî anî ser ziman ku ambargoyek li ser herêmê pêk anîne, berdewam dike û ambargo hewldanên hedefgirtinê hene. Hûn teslîm nebin em ê wiha we tune bikin. Aslında bê dibêjin gelê herêmê lê hemberî wan ê ku herî zêde bi awayekî xurt disekinin gelê herêmê ne ku berxwedan û têkoşîna xwe heya niha jî berdewam dikin ruxmî van êrîşê we. Ji bo xurtkirina vê tekoşîn û berxwedanê û ji bo têkbirina van planên wan divê gelê herêmê hîn zêdetir çi bike, pêwîstiya wan bi çi heye? Taybet di aliyê xweparastinê de. Berê her tiştî divê gelê herêmê jî û ê rêveber jî û ê ana ku pêşengî ji vê civakê re jî çê bikin rastiyê fêm bikin. Yanî rastiyê tiştê ku dibî fêm bikin. Yanî niha wextê ku dronan dikuje li vê dere însanekî 80 salî li vir dikuje, xortekî li vir dikuje, jinekê zorekî li vê dere dikuje, bo êrîşê zirganê de me dî çar însan in ê gişkî 60 salî, 70 salî gişkî hatine şehîdkirin. Vaya armanca xwe çi ye? Tirs e, dike wek ku te jî anî ziman yan hûn ez we bikujim yan hûn e teslîm bibim. Ê pekî teslîmiyet çi ye? Teslîmiyet ew jî mirin e. Yanî yan ez ê te bi topan bikujim yan ez ê te bi birçîbûnê û tîbûnê bikujim yan jî tê teslîm bibê wê çaxê ne şerefê te dimîne ne kerametê te dimîne û çi bike jî kane bike. Û em dibînin ku li gelê Bakur jî çi dike û li gelê dîn jî çi dike. Yanî Bi her awayî mirine. Pekî wextê ku tim encamê xwe de mirine, kuştine, rezalet e, ma ji bo şûnê ku ez her roj bimirim di bin dagirkeriyê de û di teslîmiyê de û di hemêzê dewletê Tirkiyê de bim, ez her roj bimirim, na bira careke ez bimirim ew jî bi şerefa xwe, bi kerameta xwe em mirovahetiyê xwe wenda nekim. Îja vaya ji gel tê xwestin. Berê gişkî lîskê nas bike çi ye. Ew jî mirinê ew jî mirinê. Yanî tu dixwazî bi çi awî bimirî? Tu dixwazî bi 10 kesê te, 20 kesê te bi çekan bimirin û êdîn jî bi şeref û namûs jiyan bikin? Yan tu dixwazî teslîm bibî civak gişkî bimire? Gel divê vî tiştî biryarê bide. Na wala bira 10 kesê me û 20 kesê me jî bi dronan bimirin û berxwedanê xwe jî zêde bikin. Çêtir e ku em gel gişkî, civakê xwe gişkî teslîme Tirkan kin û wê çaxê hem bêşerefî û hem jî mirin e. Her diya jî qebûl bikin. Yani vana her din va her tiştana dide pêş çavê te. Ez texmîn nakim kesekî di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de û di Rojavayê Kurdistanê de ê di diyan bixwaze. Bira ku ez dikê bimirim jî biraz bi şerefê xwe bimirim ez ê berxwedana bikim hetanî dawî. Ez dibim berê gişkî divê merî vê lîskê nas bike û dîsa jî em dibêjin gelê rêxistinkirî gelê rêxistinkirînî gotinê xwe îradê xwe ji îradê xwe de ye ku çi bixwazin kanin bikin. Gelê ku ney rêxistin kirî bê ew li ber nigan darê ew divê tune dibe. Îja divê em xwe rêxistin bikin. Civakê xwe bi her awayî rêxistin bikin. Rêxistinê jinan e, ê ciwanan e, ê civaka ye, ê xebatkaran e, ê çi ye. Em qasî kanibin rêxistin bikin wê çaxê bi awakî rêxistinî em kanin li ber vê hovîtî û li ber terorîzmê dewletê Tirkiyê em bisekin. Niha gelê herêmê sekna Rûsya û Amerîka hêzên garantorê ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê dimînin jî qebûl nakin bi vî awayî ku hûn jî dizanin qada hewayî di destê van hêzên navnetewî ye bê agahiya wa çûkek jî li vê herêmê nafirê. Li hemberî vê helwestên wan hene. Hûn ji bo va nêrînên gelê herêmê çi dixwazin bêjin êdî divê sekneke çawa ji Rûsya û Amerîka re bê dayîn? Tiştê ku bê xwestin ji wan e tiştekî cidiyet bê xwestin. Yanî tamam em digirîn em ser we de giriyan hêsir çavê me de neman ka we çi kir? Yanî hûn radibine heta niha hûn şermezar dikin hûn dêşin pir Tirkan re dibên mekin. Lê Tirk dîsa dikin. Hovîtiya xwe dikin berdewam dikin. Em nere bawerin jî ku we çaxe ewana kesek were ji ber me ve çû rake. Yan jî wela balafirê xwe bişînin ji te va dronê tirkan hatiye em lêxin. Ew ji ber tirk wê dibêjin. Min dibê temam pir ku hûn diqeherine werin ew bikin. Yanî bînê ku tehedî ye ji wana gişkiya re. Lê kesî bersîvê jî bide tune ne. Lê tiştê ku heta niha li dijî Tirkê kirî em hêvî dikin yanî wana hîn girantir bikin. Yanî ji aliyê aborî de ji xwe bere hinek ceza li ser dayîna bi taybetî jî ê Amerîka werêna. Bes Rûsya heta niha tiştek nekirî. Rûsya heta niha ticareta xwe jî pê re dimeşîne û hîn bîtir jê fayde dike û herkê ku dare jî ew dike. Yanî ê NATO jî hene. Yanî mana va çekê ku bi kar tîne li hember me û va teknîkê ku bi kar tîne mana gişkê ê NATO ne. Yanî tiştê ku em kanin ji wan bixwazin di cidî de bin. Yanî bira qanûnê we bimeşîne. Di NATO de kuştinê sivîlan tune ne. Di NATO de kuştinê ê 82 salî tune ne. Di NATO de kuştinê zarokan û topbarankirina ê Zirganê û ê gundê Zirganê tune ne. Pekî pîvanê NATO bimeşînin ku hûn bi rastî dixwazin. Yani tiştê ku ji me tê xwestin û kitleyê me dixwaze bira li vir bêjî, dixwaze ê li Ewropa jî, dixwaze bira ê garantoran re bêjî, ê dîn bêjî, yani em ji wan bixwazin cidî bin ya pîvanê xwe serî me bimeşînin. Yani tiştê ana ku dibe dervayî mirovayê, tiştê ku dibe terorîst, dewleteke terorîst va tiştana dimeşînê. Ka li wan ber terorîstan tu çawa dikî? Yani çira tu balafirê xwe dişînî û ji ê Rûsan re dibêjime. Tu dişînî çolê ê Sûriyê li wê dere her roje bi dehan werqasa darin bi pê DAIŞ'ê werê nadikevin û ê ku DAIŞ'ê xwedî dike wê bê li belgî serî me ye. Dixwaze tiştê ku DAIŞ nikanbû temam bikirana wî vê li serî me dimeşîne. Ji bo çi tu li hember wan sert nasekinî? Yanî va pîvanê di pîvanê wanê çi ne, pîvanê hane di alî çi ne. Em ji wan bixwazin ku di meselê xwe de, di sozê ku dayî de, di hevpeymanê wan bi navnetewî re ku çêkirî, di mafê mirovan re tişkekî dirust bin, yanî zêde li ser bisekinan. Em anca vê ji wan bixwazin. Lê bila dîsa jî em ji bîr nekin, kesî ku were çû ji ber me ve rake û me biparêze tune ne. Em dike bi xwe xwe biparêzin. Belê gelek caran Rûsya rêveberiya xwe ser MSD gelê herêmê re şantaj dikir ku yan hûn ê xwe teslîmî hikûmeta Şamê bikin wê hikûmeta Şamê werin li herêmê we bicî bin yan jî ez ê destûra êrişên dewleta Tirk bikim û dema êriş kir jî ez tiştekî jê re nabêjim bi vî awayî şantaj pêş dixistin hîna jî ew şantaj hene ez ji bo çi dibêjim Lavrov Di Astana de daxuyaniya xwe de got ku ev Kurd çi dixwazin. Balkêş bû, daxuyaniyeke balkêş bû bi rastî. Li aliyekê de MSD wan re rûniştin pêk anîbûn, li aliyekê dî jî bi vî awayî daxuyaniya didin. Niha jî heman şantajê wan li ser herêmê hene. Hûn derbarê vê sekna Rûsya çi dibêjin? Berê gişkî ez dixwazim vê bibêjim. Yanî ê Lavrov jî û ê dîn jî û ê Sûrî jî û ê navnetewî jî tim divê hûn Kurd çi dixwazin. Ya ne em Kurd çi dixwazin. Hîro projak li vê derê heye. Hîro rêvebiriyak li vê derê heye. Rêvebiriyeke ku Kurd jî tê de ne, Suryanî jî tê de ne, Ereb jî tê de ne, Tirkmen jî tê de ne, her kes tê de heye. Çi pêkhatiyên li vê herêmê hene gişkî tê de hene. Ji bo çi tu nabê hûn rêvebirî çi dixwazin, çawa divê Kurd çi dixwazin. Yanî vaya jî tiştê wan e bin ziman derdixe. Yanî dixwazin Kurdan di qunçikekî kin û pê re bibêjin tamam mafê te aşta re çend mafê te bikar bin û vaya jî nare sêrî. Lê hema li vê derê projak heye. Yanî vaya dide xuyakirin bi rastê xwe ve, bi çepê xwe ve, bi rûsê xwe re, bi rejîmê xwe re, bi gişkê re vana gişkî dijî vê projeyê ne. Va projeyê demokratîk e ku li vê derê tê meşandin. Û tiştê hana ku ji xwe esîtane jî hatî gotin yanî gişkî li ser vî wî bûn. Yanî dîsa divê herin xwe di himêzê rejîmê Sûriyê kin û werin. Temam himêzê rejîmê Sûriyê kin ma bû 10 salan, 10 sal ne bi nîv milyonek însan zêdetir şehîd hate dayîn. Bar xasa xerabe çêbû. Nîvî civakê Sûriyê gişkî îro li dervayê bûye penaber e, ji malê xwe derketiye, ji warê xwe derketiye. Va kesana yani vir bo çi bû? Tiştê hana ku hûn dikin heta niha wa çi kiriye? Wa rebî pîne kiriye. Wa serê derve çi pîne kiriye? Çi pîne kiriye? Çi kiriye? Gel pîne kiriye. Gel pîne nebûye. Heta wa pîne kiriye rejîmê Sûriyê vegerê tiştê bere tê meşandina. Yani bîne ku dibêje va 10 salê ku we dayî war xwe şehîdê ku we dayî têkoşînê ku gişkî ji bîr bikin werin xwe himêzê rejîmê bikin. Pekî ma însanê hanê ku ravî ê ku malê xwe hatiye hilweşandin, ê ku zarê xwe şehîd ketî, werxweza kedî ji bo hilmek azadî û hilmek parî nanî bi şeref. Însanê niha tehmûl kiriye bû 10 sal ne vaye vê dev ji vayê gişkî berdê xwe di himêzê rejîmê Sûriyê ke nake. Yan jî vê teslîmê faşîzmê Tirkan bibe nake. Eşta mesele di vir de ye. Yanî yan tê xwe teslîme Tirkiyê kê ye, yan tê xwe teslîme Sûriyê kê ye. Lê hema tu bi xwe bi serî xwe rabî projeyeke xwe çê bikî, bi şerefê xwe, bi kerametê xwe tu bixwazî jiyan bikî, bi mafê demokratîk tu bixwazî jiyan bikî, vaya rê nadine kê. A divê vaya em li ser bisekinin û vaya jî em berçav bikin. Belê hevdîtina we derbarê van êrişên dewleta Tirk li ser herêmê bi hikûmeta Şamê re çêdibe, helwestê wan ji bo va êrişe çawa ye? Na, têkilî bi Şamê re çênebûne. Lê tiştê ku dixewin ê di ragihandinê de tê xewinandin. Yanî ew jî bînê dibe belkî wa komkujiya li welatekî dî dibe, sivîlnetî yanî li welatekî Efrîqî dibe, derdikeve bi te re dibêje ola ez şermezar dikim, ola va wehşiyetê em qebûl nakin ew nakin pekî wextê te dijî Sûriyê tiştekî serweriya ku vî welatî heye. Yani îro tu darê netewên yek wî de rûdinî di darê wan de rûdinî tu bi nêvî Sûriyê dibe berê her tiştî te serwerî Sûriyê ji xwe re kirî benîşte tu ji devî xwe dernaxî. Ne we wa serweriya tiştna xwe gerek in pêwîst in. Lazim e tişt ne pêwîst. Xwe te ji bo vê serwerî çi kiriye? Idlib temam me fehm kir ew ya di bin dagirkeriyê de Efrîn çû te çi kir? Serê Konê çû te çi kir? Girê Spî te çû çi kir? Nacî dê hû bîtî hana ku li serê gelê Sûrî tê meşandin te çi kirê? Şermezarkirinê bîtir tiştekî dibêjin e. De were bike we çaxe ku tu dixwazî bi rastî mirovayê bimeşînî, li hundir Sûriyê bimeşînî, vek kesên hatî, kesê ji derve hatî tune ne. We gişkî welatê Sûriyê ne. Were pê re rûne, bi rê ve birê re rûne, pê re bibêje em hundir malê xwe çê bikin ji bo ku em bihêz bin. Hundir malê xwe tu xweşik çê nekî tu nikanî li hember dijminê ku ji derve de êrîşê te bike tu bisekinî jî. Bira were em bi hev re rûnin, em li hevdu bikin ku em çawa di hundir vê malê de jiyan bikin, wê çaxa em dikarin li hember dijminê Sûriyê jî bisekinin û çi kesên anî ku destdirêjî hundirî Sûriyê jî kiriye em dikarin pê re bibêjin bes e. Tiştî nakin. Heta niha li çiyê wela tu dê belkî işte li Kongo êrîşek bûye em jî şermezar dikin û va tiştekî hovîtî bûye ne bes. Vê têrê nakin. Heta niha rejîmê dev ji xwe jî bera nade. Divê va rewşe. Belê tevgera mîtê li herêmê zêde bûye her wiha êrîşên qasê tê ser wan li wan jî zêde bûye. Belê li dijî vê tevgera mîtê ya ku li herêmê zêde bûye banga we ji bo gel heye her wiha hewldanê wan ê xurtkirina vê tevgerê jî heye. Divê gelê herêmê li hemberî va di nav baldariyeke çawa de bê? Belê nava tevgerê mît yanî çişkekî mesela berfere ne meselê mît tene yanî mît çira îro derdikeve ewe çawa ku Daeş hebû ji bo çi derneket mîtê Tirkan Daeş bi xwe di hundir yanî mîtê Tirkan di hundir Daeş bi xwe de bûn. Yani Ebu Muslim Tirkmanî ê anî ku cîgirê Bexdadî ma kî bû? Mana mîtê Tirkan bû. Û heta niha jî ew e. Ema li kîjan dere ku wextê DAIŞ nikane xwe berde nav xelkê, nikane rabe. Sîxurê bike wê çaxê mîtê xwe dişîne, zayîf dikine yan bi peran digrine yan bi ewe digrine. Yan jî şaneyê DAIŞ'e ê hana ku mayê bînê va kesê ku di hinî pê ratî girtin ê wa şana nedixwazin bikin. Yanî ez dixwazim vê bêjim. Hîrok hêzek heye, cîranê me li bakur e, nêvî xwe faşîstê Tirk in. Wê bi her hawî û DAIŞ jî alete di destê, cî ewê xwe di destê. Kîjan dere ku DAIŞ nikane bike yan berxwedan li han ber zêde dibe yan DAIŞ tune dibe, wê çaxê îhanê ku xanat meşînê bi xwe dikeve dewrê. Bi xwe re dibe, însanan dikire, însanê Civak tê de însanê feqîr hene, însanê bêhal hene, bi dolaran dikire, însanê hene dixapîne, çawa dike bi xwe va girê dide û şaneyê xwe çêdike. Şaneyê xwe xwe çêdike, ferqê wan û DAIŞ'ê ji hev du tune ne. Ew jî teqînan dikin, ew jî însanan dikujin û ê Tirkê jî ku îcab dike, mîtê Tirkan jî vî tiştî bi xwe dike. Hema cudabûn tê tune, yên zêdebûne rast e, Ji ber çi zêde bûne? Ji ber ku DAIŞ kêm dibe ew zêde dibin. Ku DAIŞ zêde dibe hacetê mîtan nake. Vê demê ku ê bi Tirkiyê ve girêdayî zêde bûne mana xwe ê DAIŞ tişkekî lewaz bûne. Belê em dikevin saleke nû de 2021 me dû xwe hişt. Her çiqas êrîş li hemberî herêmê hebûn jî li beramber wê tekoşîn û berxwedaniyeke gelekî mezin hat meşandin ku heya niha planên dagirkeran ê dagirkirina herêmê pêk nehatiye. Ji bo sala nû pêşiya me çi heye, em ê çi bibînin? Belê niha salê 21an gişkî di têkoşînê de derbas bû. Pirsgirêkê Kurd herkê çû berfere bû, kete madelê navnetewî di nepêhesiya. Lê ku hîn heta na madem çareser nebûye mana xwe kedê ku me dayî têrê nekirî. Ya bi rastî mesela di ne gişkî bi me re bû, gîsekî niya, gişkî li gel li kêlekê gelê Kurd bû, li kêlekê pêkhatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bûn û dîn jî û hetanî ew bûn lê hema dîsê mana xwe têrê nekirê. Ji me tê xwestin çi ye? Ji me tê xwestin qasî ku em kanibin dîsa em rêxistinê xwe qewîn bikin û karê han ku di pirsa berê de we pirsî jî va MÎT û DAIŞ'ê jî em hîn hişyartir bin. Em nêlin zarokên me bêne bikaranîn, em nêlin xultî wan afere bibe. Em xwe rêxistin bikin, bi her awayî em têkoşîna xwe berdewam bikin û hîn bigihîne asteke bilind. Û em zanibin jî yanî belkî anha hîsal di binêrê 2021 an de belkî piryan ji me di 2020 an de nizanbû ku êrîşên han dijminê Kurdistanê yan dijminê gelê Kurd yan dijminê pêkhatiyên herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi vê kûranî ne bi hev ve girêdayî ne yanî hîn zelal bûye. Va jî bi çi sebebê sedemê têkoşînê me ku hatî kirina. Ji vê têkoşînê em hîn berdewam bikin, em hîn zêde bibin û em hêvî dikin 2022 jî ku em kanibin yanî ji xwe mesele yani dewletê Tirkî me rast e me xesar da, me têkoşîn da, me sûd da, me can da, me xesar kir. Lê hema dijminî me yê ku vî şerî jî dike ji şeş salan û vir da da tiştek di wî dijminî de jî nemaye. Gihîştiye dereceyê îflasê. Nakokî hindir wana şopî ne ku çi bûye. Em mana xwe ku em hîn vê tiştî berxwedan bikin hindik ma em bikin dike dijmin ji hindir de hilweşe. Bê ku em hilweşîn dike ji di hindir de bê hilweşandin e. Îcar dibe em vî tiştî kêm nekin, em qasî kanin têkoşînê xwe bilind bikin, rêxistinê xwe jî qewîn bikin û dostê xwe jî zêde bikin, em dijminê xwe jî qasî ku karin min nas bikin. Dibe 2021 em sala me be, yani sala hilweşandina ê faşîzmê ye. Û faşîzmê ku ew jî hilweşe vê rojhilatê navîn gişkî bi rastî vê nefeseke kûr bistîne, gişkekî rehetê xwe bistîne. Ji ber îro bê belayê serê mirovayê li ne rojhilatê navîn tenê li dinê gişkî bê bela. Wê jî her kes dibîne û her kes dişopîne jî. Ji bo tevlî bernameya me bûn em gelek spas dikin. Gelekî spas ji bo we silav û rêz ji bo gelê me ji bo pêkhatiyên rojhilatê navîn. Temaşevanên hêja em gihîştin dawiya bernameya xwe. Mêvanê bernameyê me Birêz Salih Muslim endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê bû derbarê êrîşên dewleta Tirk, stratejî û merheleya nû me nîqaş kir. Heya bernameyeke dî bimênin nav xêr û xweşiyê de.